Prensîpa yekem, Hatina duyemîn, prensîpa yek ji ber ku Îsa Mesîh dîsa tê. Divê em her gavê ji bo wê bûyerên mezin amade bin. Beşa yekem û ayeta sisê û çar li vir em li ser soza bereketê dixwînin. Xwezî bi wî yê ku dixwaze û em ji Xwedê re spas dikin û belgeya ku em dikarin bixwînin ji bo kesên gunehdar dikin, gotinên pêxembertiyê. Gelek kesên birayê xwe kirabîn bixwînin û gavên bihîstin ku ber ku îmadkarê mezin ew ê ji destnivîsan dixwandin ji bo nebûn Încîlê ya ku ji îro di destpêkê me de ye û em tiştên ku tê de hatine nivîsandin diparêzin. Yên ku îdîa dikin û bersîvê didin tiştên ku hatine nivîsandin. Bereketeke giyandiye mijare heye ji ber ku em demê nêzîk e. Yuhenna bi vê gotinên bawer kir û Polos bawerî bi wî anî û Bitros şandî jî bi wî bawer kir û nivîskarê Peymana Nû jî bawer kirine, lê nizanibûn ku kêmasî 2000 sal di serî Îsa Mesîh re derbas bibe di Îsa were. Lê Xwedê xwest ku ew li gorî vê rastiyê û neçariyê hatine wî bijîn. Lewra Yuhenna nivîsî û dest bi gotina rewşa xwe kir. Wî got, Ez Yuhenna me. Yuhenna bi vî awayî gotinên baweriyê kir û Polos jê re bawer kir. Bitros şandî jî bi pê bawer bû. Nivîskarên Peymanê Nû jî pê bawer bûn. Lê wan nizanibû ku kêmasî 2000 sal wê di salê Mesîh re derbas bibin, berî ku ew dîsa were. Lê Xwedê xwest ku em li gorî vê rastiyê û ne ceribandina hatina wî bijîn. Lewra Yuhenna nivîsî û dest bi vegotina rewşa xwe kir û wî got, Ab, ez Yuhenna me. Ev şêwaza deba şêwaza Polos dema ku wî namaya xwe dinivîsand. Wî navê xwe yê kesan bi kar anî, lê ev rêzgar nin. Rêbeza ayetê da Yuhenna bû, ji ber ku dema namaya nivîsandî û dema ku mizgîniya xwe dinivîsand navê xwe negot. Lê lê li vir ew rewşa xwe dizanibe helbet ku di îhane û rêberiya ruhanî pîroz de. Ayete bawermend dike. Yuhenna jî heft civînên ji Îsayî re kom û aşîtiyê jî heye. Yê ku bû û yê ku wê bê û heftê ruh jî ji ber xîtabê wî ne. Ev belge û rastiyê jî ji heft dêrên rastinê hatine nivîsandin û wan ji wî re digotin heft dêrên Asyayî ye. Hûn bala xwe didin ev sê. Paşê Semîriyan baş bihurmend gava ku ew ber bi bakur ve ber bi kevnediyariyê ve çû. Em di dora xwe dizanin û vedigerin dêrîn teşîrayê. Serdemê pêkhatina em dibînin ku di durahiyê de ev digere. Di navbere de hilkasî de. Bi rastî mebesta di navbera her yekîtiyeke yan din bi qasî si û çêl milî bû. Yanî li vir erkeke mezin tenê. Lê em derî li vir dêriye belav bûn û em ê bibînin ku destpêkê de çawa hatî damezrandin û em Bi vê ayetê berdewam dikin ayeta heftan da dibêjin. Kulîkeke bi awiran tê ev mijara pêrtûka ye û her çav wê wî bibîne û yên ku ew qol kirin hemû êrîşên dinyayê wê li ser wî şîn bibin. Belê, amîn. Îsa tê û ev mijara neduya pêrtûka peyxama ye. Peyama di vê pirtûkê de ji bo bawermend û nebawerîmendê û peyama ji bo bawermendan ji hêla Polos Tîtos ve pir xweş hat kirin. Dema ku wî namaya xwe ji Tîtos re nivîsand, dema ku wî li giriyê diçandin. Ji ber ku kerema Xwedê ya xelasiyê ji hemû mirovan re xuya bû. 12 meh hîn kirin û piştî xelaskirin dinyayê înkar bikin û li dinyayê bi Xwedê rastî û Xwedana bijîn. Li hêviya hêviya pîroz rometa Xwedayê kandaran her tiştekî û xelaskarê me Îsa Mesîh e. Ev hewcedara pêrtûka Peyxama Yuhenna ji bo hemû. Bawermenda lê ew kesên ne bawer jî peyameke û dibînin ku Bitros bi zelalî vê mijarê ronî dike. Di namaya xwe ya duyemîn de beşa sisê di du Bitros sisê heşt neh. Lê ji vê yekê nizam. Bêyî ku delal e, rojeke ji cem Xudan weke hêza sal. Ji ber vê yekê hêj nehatiye û hezir ji weke rojeke ye. Rebbê sozê xwe dengê nîn wê ku xelat dema bite bifikirin. Tê. Çi çima? Veguherîne ji bo yên ku dibêjim hîn. Vegerandiye ev tê wê wetayê ku vegerandin ez ji we re dibêjim hûn fêm nakin ma hûn fêm dikin. Ev neha ji ber ku roja bi Xwedê re mîna hezar sal a û hezar sal ji wî re mîna rojeke ye lê ji ber ku kes nizane Îsa kî ye çimkî Xwedê ji me re dilovan û ji ber sebir dike. Ne ji bo kesekê heke bibe, ji bo hemî tobe bikin. Ji ber vê yekê Bitros peyxama Yuhenna peyameke ji bawermenda re da ku em jiyaneke pîroz a ku Xwedê xaş dike bijîn. Dema ku em li ser benda hatina wî ne û peyamake ji kesên nebawerî re diyariya qebûlkirinê û amade bin. Ji bo ku ji bo hatina wî da ku eger hûn bigirin ji Xwedê dûr nekevin, lê dinyaya jiyana herheyî qebûl bikin. Em vê tînin ser spî sebir û fikrê. Bersîvdayînê ji me tê xwestin ku em pêxembertiyên bixwînin, bi taybetî jî pêrtûka Peyxama Yuhenna. Ev prensîpa pîroz di derbarê hatina Îsa Mesîh de duyemîn de bi sedeman çawa bi xelat hatiye sipandin û xerekirin. Ez difikirim ku ev yek riya ku em bi vê peymanê xelatê digirin. Dema ku em bi vî girêdayî ne û ew tenê bi ser wê difikirin û diaxivin. Ew bi rastî ne xelat. Lê mesela ew ê ku dijwar dibe Xwedê nizane ku em hişk bin. Wekî yekî ku wê dema em ê bibin Xwedêyê hêj. Ezmanî lê li ser rûyê erdê tu fêdayê me tune. Xwedê em ji bo amadebiçûk taybetî danî vir li ser erdê. Ne tenê em li dora rûnin û li hêviya hatina wî bisekinin. Her çend divê em vê yekê bikin û tê bi kar bavê xwe yê ezmanî bibinê. Hîn kesên ji armancê acîz kirin tewra bi peymana nû û ji kesên ku acîz bûne ji hemû hên armandên dêrî selankî dema ku Pawlos ji wan re got, Divê ku ji wan acîz bûne. Kê nedixwest bixebite. Nedixwestin bixe, ji ber ku hineke ji betalan li hêviya vegeriya Rebbê xwe bûn. Heta ku hewcedariya xwe nîsan bi pirsgirêka neciyane. Tom. Bûn. Wan hatin Xudan wekî Încîlê bi kar anî ku mebest tên. Ev yek ji wan re amade ye ku ji wan pir xerapî li li peyemê kirin û ez li şêwaza din destdirêjiyê fikiran û ew jî ku mirov pir bi îbadetkirinê û ji gotinan ku divê nayê gotin an jî ku xerapiyê hatine Mesîh diyar dikin û dema ku ew taxî navbera diyar bikin û ne gazî. Ev bên ev bên pêkkirineke eşkere ye ku peyva Xwedê ji ber ku hatiye nivîsandin ku kes bi roj saetê nizane. Bêguman divê em li nîşanan temaşe bikin û bêguman divê em nizanibin ku jeyê gomana di hatina xwe ya yekem de. Nîşan û pêxembertî hebûn û me ku stêrka xwe li rojhilat dîtin û soz bûn ku ew belengiyê çêbibe.